Derbarê ev lêkolînên destpêkî yên sebaret bi teqîna Şamê ku hevdem bû li gel dema serdana du Emmanuel Macron Serokê Fransa Solîn Mihemed Emîn nûçegiyan Rûdaw li Şamê li gel me dibe. Solîn lêkolînan derxistiye ku ev şane ser bi DAIŞ'ê bûye. Baş e wekî di çi zanyarî hatine eşkerekirin û ev şane çawa gihiştiye cihekî wiha girîng ku hem ewlehiya wê pir bihêz e hem jî hemû saziyên girîng ên hikûmetê tê de hebûye. Kerem ke. Sîma dema te baş bê heftiya borî bi ser Şama paytext ve derbas bû ku zincîrek ji teqînan çêbû û teqînên ku çêbûn jî li wan cihên girîng ku stratejîk in li gel hikûmeta Sûriyê. Heger em behsê bikin teqîna destpêkê ya ku li qehwexaneya parêzerên Koşka Dadweriyê bûn ya hikûmeta Sûriyê ku di encamê wê de zêdetirî 10 kesa hatin kuştin û 20 kes jî birîndar bûn. Ew jî di dema karê koşkê de ku vekirî bû hingî. Piştî wê jî dema ku serokê Fransayê gihişte Şamê û beriyayê bi du roja gelekî hêzên ewlehiyê kontrolek û dorpêçeke ewlehî çêkiribûn ku gereka hêz ewlehiya bajêr yan paytextê di destê wa de bê ji bo ku dûr bikevin ji evşkenandina ewlehiyaya û aramiya ku heyî ku tiştek çênebibê lê belê dema ku serokê Fransayê de berê xwe didê koşka gel li gel serokê Sûriyê ew teqîn dudo pey hev çêbûn ew jî li gorî hikûmeta Sûriyê û hêzên navxwe yê Sûriyê ku ev na weke têkbirina aramiyê bû piştî ew qas kontrola wa û haziriyê wa amadekariyê wa ji bo ku ewlehiyeke baş çêkin nexasim ku serokê Ferensayê li Sûriyê bû ev cara yekem bû ku piştî rûxandina Esad ku serokekî welatekî Ewropî berê xwe didê Sûriyê û her kes ser Sûriyê dibêje ku rewşa wê zêde ne aram e lê belê ew weke bêngaveke ku ezmûnek bû ji hikûmeta Sûriyê re gelo wê çawa bê lê belê ew şane ew aliyên ku ev teqîn rû dan nameya xwe gihandin ku dikarin tiştekî bikin ji bo wê jî li pêş wezareta geştyarî li pêş ew Four Seasons cihê mana û cihê rûniştina serokê Ferensayê ew teqîn rû da ku di encamê wê de jî kesek hate kuştin û zêdetirî 39 kesa birîndar bûn piraniya wa jî ji hêzên ewlehiyê bû dema ku hêzên ewlehiyê teqîna teqîna yekê de li hev civiyan da ku dest pê bikin bi lêkolînê yan jê bi ka çi çêbûye çi ziyan hatine dayîn bomba da teqiya ji bo wê jî. Belê Sîma heger em behsa lêkolînê bikin yanî duh operasyoneke mezin ev ji hingî ve ji hinga teqînê ve operasyon dest pê kiriye lê duh li Hisêniyê û Eşilwir û Werwer û li gundewarê Şamê bi taybet jî em behsê bikin ku operasyonên gelekî mezin çêbûn di encama wê de jî xelk xwepêşandan derketin ji ber ku operasyonê girtinê dest pê kirin li wan navçeya û li wan taxan lê ew grûp hemî girtin li gorî fermandarê hêzên ewlehiyê Sûriyê û bi dest xistin ew ku dibêjin girêdayî DAIŞ'ê. DAIŞ'ê ev yeke neragihandiye rêxistina DAIŞ'ê rastî heta weke niha lê hêzên hikûmeta Sûriyê dibêjin ku ev grûp girêdayî DAIŞ'ê ye û hîn jî lêkolînê wan berdewam in ji ber ku li gorî zanyariyê ma ku hikûmeta Sûriyê dibêje hîn jî li pişt vê grûpê hinek kesê dîtir jî hene nexasim ku otomobîla wa derbasî ew kolana ku Wezareta Geştyariya Sûrî tê de ye di heman demê de ku hêzên ewlehiyê li wir hevmi belav bûbûn û ew jî cihekî stratejîk e ku pira Victoria girê didê bi qada Umewîn ya ku hemû wezaretên Sûriyê piranî Wezareta Bergiriya ya Sûriyê ye, Wezareta Geştyarî ye, Wezareta Olî li cihekî tir e ku gelek wezaretên Sûriyê li wê derê ne. Ji bo wê jî hikûmeta Sûriyê ew soz dabû ku lêkolîn dest pê kirine wê bigihin encama. Encam jî duho gihanê de û ev yeke ragihandin lê belê hîn jî tiştek li pêşiya me maye ku wê piştî lêkolînê xwe û ew heger lêpirsîna ku wê were kirin bi wa kesan re wê ji bo raya giştî wê yekê ragihênin ku Kî li pişt wa ye û armanca wa ji vê yekê çi bû Sîma heger em behsê bikin.